Temaşevanên Orkêş FM. Em careke din jî di xelekên pêşbirkên Orkêş FM yên meha Remadanê bore berdewam in. Vê carê jî me berê xwe daye taxeke dî ji taxên bajarê Amûdê. Kesên ku bersiva pirsa me bide wê diyariya xwe niya yekemîn ji Radyoya Orkêş FM ya Amûdê werbigire, diyariya xwe niya duyemîn jî wê ji Rêzanê Xanê werbigire, diyariya xwe niya sêyemîn jî wê ji Meclisa Navçeya Amûdê werbigire, diyariya xwe niya çaremîn jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna werbigire. Bi hev re bin em derbas bûn em pirsê xwe jî ji xelkê bikin. Çawa ne? Çawa nas dikin? Çolun dûrî hev in. Ê Xwedê ji bo vê nexweşiyê. Em ji hev hez nakin. He? Em ji hev hez nakin. Em ji hev hez bi nekira we nêzîkî bûn. Ji hev rû nediştin. Ji bo hemkî vê nexweşiyê divê bi dûrî hev herin. Eywa. Ji bo nexweşiyê em jî xwe diparêzin. Baş e. Hûn her roj li cem hev rûdin yan bes îro? Xwedê em cîranê hev in û em bok birê hev in. Em gelekî ji hev hez dikin û dinya rojî wexta xwe jî derbas. Rojî çawa bar derbas dibe? Bi Xwedê dînî xweş e ev rojiya anê. Yê ku Xwedê Teala qewetê bidê û bigire gelekî xweş e. Belê baş e. Em jî ê Radya Urkê şefê min. Ez ê pirsekê ji we bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Kerem bik. Xalo tu jê hatî ji aliyê gundên Amûdê wan. Walla gunda ma dikarî xalê te gundik nema li van dera got neçûyê ca ger bê bîra min. Ê Allah kala. Ji min navê 5 gunda ji tîpa ça ça. Herfa ewel ça be. Walla va ez qisûrê efû bik. Ne ew ic ça ça. Dê cabirê çê dibe? Ic we ye. Ic çi ye? Ça ça. Mesela wek Çaxir. Eyo wek çaxir. Eyo. Çaxir. Ê ne ew jî ew jî iç ic. Navê çi? Ew jî ic. Bi Kurdî. Ê ma çaxir, were ma caxir, çaxir, ça. Şermola. Na iş we ye. Ê iş ma îca iç ka. Ic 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 sê nuqte be. Ne xalo tê de dizane? Çamirlê. Hê? Çamirlê. Çamirlê. Xeyrî yani. Hê? Xeyrî çamirlê. Ma sê hebiyana. Abo. Çûlê. Çûlê bû sê. Çaxir bazar. Yala. Ma yek. Ma yek ma yek. Bisa. Çol bistan. Çerexçîkê. Çerexçîkê. Aya ez bidim keşwa. Ez bidim keşwa. Tu zan. Tu zan tu xwe nakî. Xala te navê çend gunda got? Wala çar got. Te navê çar gunda got. Te navê çend Adî adî adî. Me tiştek negotiye. Te navê çend gunda got? Wala nizan ji ku zan ma tu zanî. Çaxir û Çamirlê û Çerexçî. Pîroz be. Hema bi ser ketin. Diyariya we jî we ji meclisa navçeya Amûdê be. Çawa ye? Sax biya. Em can terûnî. Baş im spas. Rewşa te çawa ye? Walla baş elhamdülillah. Baş elhamdülillah. Te xwedayê ber derî tu rûniştî rojî te çawa derbas dibe? Xwedê hema qedandine bi zor em ji xwe diqedîn. Elhamdülillah Xwedê qewetê dide. Baş e. Baş. Xelkê ez ê pirsekê ji te bikim tu gundê Amûdê xweş nas dikin e? Erê erê van dera yê nêzîk e. Gundin henin wilo herfê yekê ji navê wan çay. Wilo nêzîk in jî hema di do sê hev alê vir jî niha nêzîk in. Erê. Eh. Ji min bêj navê çend gund e? Ê çi? Çe. Wilo ji çe dibelişin. Ez ê yekî bînim mesela. Yanî çaxir. Eywa tu jê hatî derket xelkê yanî çaxir. Eywa. Ê. Ê û Çolbistan. Çolbistan. Ê û kû de? Çamirlê. Ew kû de ye? Çamirlê? Eh, çi? Ê, yek din jî xet kê? Ê ca yek dest nizanim. Te got çi? Te got çaxir. Çolbistan. Xelkê yek din jî vir nêzîk e ha. Ê ew çi ye? Çi? Ê walla. Yek alvê de kê alvî alî jî dikeve ha. Ê bi Xwedê ez nizanim. Yala yala xelkê min bînim bîra te. Ez nizanim. De. Ê. Hema yek ha yek din jî min rê. Çolbistan û çaxir. Û. Çeneqçîk? Ê çeneqçîkê jî. Ê û yek ma yek li van terefa dikeve. Ê ew jî ya ku de ye. Jêr dibêjin. Kî de. Vir vir xaltîkê ehl vir dikevin. Çû. Çûlê. Çûlê. Ê çûlê em na wî ma me zanîba min gotan. Çûlê nas dikin. Ê te ne got yala wa te. Ê wa me gotî ma. Pîroz be xaltîkê tu mer ser ket. Saeta we xweş. A te xweştir. Xwedê miradê we bike û Xwedê înşallah we biwefiqîne. Diyariya te ji we şadiya Orkê Şefêm ya Amûdiyê be. Xwedê bi we re be û saeta we gelekî xweş. Merheba. Em te nas bikin. Mihemed Emîn Xeyde. Baş e. Ez ê pirsek xalo te hatî bernameyê Sirêt navê Sirêt. Nala ez dikirim he. Baş e. Rojî te çawa ye? Baş e elhamdulillah şükür tu sax. Xalo îro roja rojnamegeriya kurdî ye. Çima ew rojname derket navê wê rojnamê çi bû? Çima navê bû rojnamegeriya kurdî? Walla ez nizanim. Ez nizanim walla. Xas nizanim. Na. Gelek spas. Ela sala. Ela. Merhaba şöyle. Çawanên? Civata we xweş e. Elhamdülillah xweş e wala herê verim. Adî. Nas ku navê te? Evîn. Evîn. Eywa. Rojî te çawa ye? Wala elhamdülillah rojî xweş e û elhamdülillah gelekî xweş e. Baş e. Wilo çi ev meselen her beriya fitarê bi saetkê hûn derdikevin ji xwe riya bes. Erê wala wek merov xwarina xwe merov hazir dikin ji xwe derdikevin em ji xwe bêhna xwe derdixînin elhamdülillah. Baş e xweş e. Ez ê pirsekê şevkim ji ser aliyê Efrîn te Efrîn nas dike? Tamam. Baş e. Dibê navçeyeke li Efrîn heye navdar bi mişteqatê li tiştên lebe ê mast. Mast mast mişteqa wek mesela di penêr û ev tişt miştana şîr wan. Dibê ev li kîjan navçe wilo navdar ê. Ez ji te navê sê navçe avdim te. Dibêjî min e. Dê Mabata wala Cindrês wala Şêrewa. Şêrewa. Alê wê jî bik. Şêrewa. Şêrewa ye. Şêre. Şêrewa. Şêrewa. Wala Mabata wala Cindrês. Em qey. Cindrês e. Belkî em zanim. Ev keçika te yê? Qîzatiyê min e. Qîzatiyê te tê alê bike. Yallah sîam sedîq jî ji xwe bike adî ye. Adî wallah ez nizanim kaç. Wallah ez qey nebatayî. Çawa xatiyê? Herdî jî keçikê Aha. Ne nebatayî? Şêrewa. Wala mabata wala cindêris. Cindêris. Cindêris cindêris. Serê kê vekit axir axir. Axir axir. Axir muhawele. Şêrewa. خلاص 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 باوي بك خلاص صح انا te çima nas kir rastı? Wala nizanim. Te derbas wî tu dirime de dibistanê tiştek. Aha. û çi te derbas ya ewlek çıkıyor. Mutabaa wan dikin ji Tamam. Rastı. Pîrozim var serketin. Diyariya we jî wê ji kampanya Rohilat Elo ya Zeytûna be. Rastı ev jî diyariya te ye. Saeta we xweş. Sabr bî. Saeta we xweş yarek. Xêrê. Ehmed dê bavê we be. Ez çi dike? Evana tenûr in vana. Ev tu çi tenûra çi dike? Tenûrê ê nanê sêlê ne û ê nanê qalind heyî û ê siyahî cem me hene gelek tişt cem me hene. Tu bi xwe çê dike? Ez bi xwe datînim destê xwe. Aha. Em navê te xêr sana. Navê me Cîhad e. Tişkengî tu çê dike? Ez ji berî 25 salan teqrîben vî karî dikim. Baş e tişkê fêr bûye. Elhamdulillah ev jî baş e. Tişkê fêr bûye elîmî ev çêkirina. Ev ya ez bi muhendis şixulî me. Baş e. Ez ê pirsekê şev kim. Kerem ke. Ger te bersiva pirsa min da zê diyariyekê te de. Bela ser çawa. Dibêje îro roja rojnamegeriya Kurdî ye. Aha. Di mesela di kîjan rojê de ev rojnamegeriya Kurdî çêbû û çima navê bû roja sahafe li Kurdî ye. Ez ji te re erebî bêjim wekî tu bi kurmancî gelekî fêrî Bela ne mişkilê. Aha. Wallah ez ser nizanim qisûra min. Çima ev roja hen bû roja rojnamegeriya Kurdî? Wallah ser nizanim qisûrê min. Ser nizanim? Na. Gelek spas ji bo te. Ser çavê min sax bin spas ji we re jî. Ya hela saet xweş. Sağ be, spas. Muşavana. Başın spas em te nas dikin. Navê me Mustafa Xorşîd e. Bajarê Amedê. Mamostey. Baş îro dîrokeke. Tiştek heye îro nayê ji bîr kirin çi? Erê îro roja rojnameya Kurdî ye. Rast e. Çima ev roje bû roja rojnamegeriya Kurdî? Ji ber ku beriya 124 salan li bajarê li dewleta Misirê malbata Bedirxan rojnameyek Navê malbata Bedirxan kî bû? Ê ku vekirin Miqdad Midhet Bedirxan wan bû, Celadet Bedirxan bûn, Kamîran Bedirxan bûn, ev malbatan nabûn yanî. Di sala 1998 de bû. 1898 de bûn. Li ku dekê? Li Misirê. Temam. Rast e. Navê ew cerîda ku derxistin navê çi bû? Navê rojnameya Kurdistan bû. A Kurdistan bû. Kurdistan bû. Baş e pîroz be tu mar serket rast e. Diyariya te ji wê Şirêzanê Xanî be. Gelek spas serkeftin ji bo bernameya we. Serkeftin ji bo. Guhdar û temaşevanên Orkêşê Fêm li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me niyayê kê dibêje Roja Rojnamegeriya Kurdî di kengî bû û çima navê bû Roja Rojnamegeriya Kurdî? Di 22 Nîsanê bû sala 1898 an bû li Qahîra Misirê ji aliyên Miqdad Midhet Bedirxan navê rojnameyê jî Rojnameya Kurdistan bû ji ber vê yekê bû Roja Rojnamegeriya Kurdî. Pirsa me niya duyemîn jî navê pênc yan çar gundên ku ji tîpa çe dibelişe. Çolbistanê, Çoldara heye, Çaxirbazar heye, Çûlê heye, Çenaxçiqê heye. Pirsa me ya sêyemîn jî ji aliyên Efrîn e. Dibêje kîjan navçe navdar e bi mişteqatên mast ew jî navçeya Şêrewa ye. Li vê derê em bi dawî dikin. Taxeleke kedî li taxeke dî hûn bî di nava xêr û xweşiyê de dem baş.